Wekû dizanin qonaxa duyemîn bi dawî bû. Azmûnên dawiya qonaxa duyemîn jî dest pê kir. Ji dîroka 15 meha şeş ta wê berdewam bike ta 26 mehê. Giştî beş û peymangeha fakulteyên zanîngehê tevlî ezmûnên dawiya qonaxê dibin bi xwendekarên xwe yê ku hejmara wan derdora 760 xwendekarî ye. Em bêjin di beş û fakultan da em bêjin dabeş dibin. Helbet hazretî ji bo ezmûnên dawiya qonaxê hebûn, komîte ava bûn, em bêjin komîtakê navendî ji her beş fakultakê kesekî cî xwe tê da digirt ji bo bername em bêjin holên xwendekaran, dabeşkirina xwendekaran, girtina pirsan û em bêjin çapkirina wê ji bo hazretî bû. Her wiha em bêjin komîteyên girêdayî beş û fakultan hebûn, em bêjin wekî me got jî wê ezmûn heta 26 mehê berdewam bikine ji bo xwendekar, ji bo beş fakultan em serkeftinê dixwazin bi hêviya ku bi encamên baş ew ezmûnana bi dawî bibin. Li zanîngehê rewşa ezmûnên dawiyê berdewam e. Rewşa ezmûnan li gorî asta xwendekaran e û awayekî xweş û baş derbas dibe. Em weke xwendekar gelek pêşketinan di xwe de dibînin. Weke ku di sala destpêkê de û niha em gelek guhertinan jî dibînin ku gelek guhertin di zanist û zanîna me de pêşketin çêdibe û ev yek jî rola zanîngehê tê de pir û pir girîng e ku ji bo me bûne alîkar ango derfetên bêtir ji bo me vekirin û em pêşketin û zanistê xwe di xwe de pêş bixin û her wiha guhertinên di kesayetê xwe de çêbikin û rolê kesên zana li xwe bar bikin ango xwe weke kesî werga bidin naskirin di nav civakê de. Em ku vedigerin destpêka salê dema em xwe dinirxînin em dinêrin gelek pêşketin di me de çêbûye, me tiştine nû nas kirine ku em ezmûnan jî dikin hîn bêhtir em tê digihêjin ku gelek tiştên xweş me rakirine em pêş ketine. Girîngiya perwerdeyê gelekî li ser me pir e, bi taybet em ciwan ji ber ku em dê nifşên nû rakine. Ji ber vê yekê girîngiya perwerdeyê zêde ye û perwerdeya herî baş jî ku tu wê perwerdeyê bibînî û tu di pratîkê de pêk bînî, ne tenê zanistê rakî û di qada pratîkê de jî tiştekî nemeşînî. Perwerdeya ku serkeftî derkeve ku pratîkî were meşandin e. Çixa ev xewn û xeyalek bû ji bo min ku ez zimanê xwe li zanîngeha Kurdî bixwînim sar 4 salan dawî jî derbiçim bawernameyeke bi vî rengî dest bixim. Hêviyê min ji hemû kesên ji hemû ciwanên me heye ku her kes xwedî li zimanê xwe derkeve. Gerek got ev tiştek kire armanc divê tu bixebitî ked bidî heta tu ked nedî tu nikanî bigihêjî armanca xwe.